şandame em çar partiyên Kurdistanî Bakurê Kurdistan'ın navê wan ez cîgirê serokê Partî Maf û Azadî Hak barim. Kak Şiyar berpirsê PDK Bakur e. Kak Welî berpirsê ofîsa PSK ya Hewlêr e. Kak Orhan jî berpirsê Partiya Azadiya Kurdistanê Bakur e. Mesela daniya NKS û PDK sekir. Me xwest li Rojava haliyen êsta çi diqewime û rewşa Kurda danûstandina diyaloga nava Kurd û Kurd, navmala Kurd û Kurd çawan diçe û çawan dikare bi pêş ve biçe. Helwestên Amerîka û dinyayê çi ye li wir. Me xwest hîn bibin û hinekî kiryarên ku Türk bi navê Artêşa Azad li Efrîn dikin, insana dikujin, demografiyê digorînin. Me xwest di wan halan da pêşbîniyên NKS bibînin ji destê yekem melûmat bistînin û me xwest piştevaniya xwe ji bo NKS bikin ku navmala Kurd de navbera Kurd û Kurd de diyalogê bi pêş ve bibin û Kurd destkeftiyekê li Rojavayê Kurdistanê çêbe, Kurd mafê xwe wergire, xakê xwe îdare bike û demografiya Kurda bo xira nebe çi pêwîst e bikin. Em weka Kurdistanê Bakur, Hîzbekî Kurdistanê Bakur naxwazin xwe tirafekî li Rojava bibînin. Bes tirafê birayane ne, birayê me li wir in, em dixwazin piştevaniya birayê xwe bikin û ku Kurd destkeftiyê wî zêde be li Rojavayê Kurdistan.